Batman Petrol Spor bi têkoşînekî gelekî mezin par ji sînorê Lîga Yekemîn vegeriya bû lê îsal wî meqsedû raza xwe bi cîhanî sê hefte berê xilasiya lîgê ji ber wî jî li Batmanê her sûk û kolanên Batmanê balayên Petrol Sporê hatine xemlandin îro êvarê jî di demjimêr 18 dayê şahiyek were li darxistin futbolîstên Batman Petrol Sporê piştî ku ji Enqerê vegeriyan yê ji balafirxaneya Batmanê di nav bajêr da geştekî şahiyê bikin bi rastî jî hêjayî serkeftinê hêjayî pîrozkirinê ye. Niha yek ji şopînerê Batman Sporê ku keda wî jî gelek li ser Batman Petrol Sporê parlamenterê AK Partiyê Batmanê Ferhat Nasıroğlu gel serokê Petrol Sporê kek Hakan li gel min ez ê mayka xwe dirêjî wan kim. Ez benî hûn jî gelek kelecan bûn qasî alîgira sezonekî gelekî xweş pîroz û bimbarek ve hestê te çi ne? Belê em zaf pêkê xweş bûn ku meriv bi niyeteke baş derê rê û serkeftin jî xabeta meriv re hebe meriv zaf pêkê xweş dibe. Heqeten Batman jî tiştekî wisa zaf dixwast. Yani em tev me biratiyeke baş li Batmanê me anî ziman û piştî me anî ziman me vê ew kir. Me dest tîmê Batmanê re seyirciya re gel re em zaf bi hev re em hatin em fikrîn bi hev re me goya em dixwazin Batmanê biratiyeke baş çê bibe. Ku biratî hebe ku em tev destê xwe bidine hev em tev bibine yek evê pê re jî serkeftin were. Heqeten vê baweriya me herkes destek da me. Em zaf pêkê xweşîn ku me destê xwe da hev em ketine milê hev. Ê di Tirkiyeyê jî Batman nabû dengê xwe da. Goya ev centilmenin, ev şehir, mêvanperverin. Çünkü kültüra me de ev heye. Ev insanevi memleketi, xebatkarin, mücadele dikin. Sonuç em hatin îro tîma Batmanê bû şampiyon. Hê sê heftî hene, sê maçê me jî hene ama di Tirkiyeyê jî ser puanê ku standiye Petrolspor îro lider di nava tîmê Türkiye tevî de. Ew jî zaf tiştekî mîme. Yani hem bu şampiyon hem jî di nava puana da ser maç puanê maça jî em dur de jî yekemînin. Ew jî zaf mîme. Yani Türkiye'de ev tiştekî zaf mîme. Pîroz û bimbarek ve ez benî ez vî jî bipirsim ihtimalen dibe ku we hê tam hazirî nekiribe merasima kupayê yê sürprizê çawa tê de hebin tiştekî hunermendekî pir nazkirî yan jî tiştekî çawa hûn difikirin? Hedefa me li Batmanê 100,000 insan em bicivînin û konsereke mezin bidin. İnşallah. Yani ev hakkı Batmanê, hakkı Batmanya'ya, hakkı ve bölgeye, hakkı Türkiye'ye. Ama ku meriv mücadele kir, namuslu, şerefli mücadele meriv ku jeji stand serkeftinek jiyarı çebu, gereke meriv herkesi texe nava ve evki. Em çava govendep desteği ev digirin, em tuhazın Batmanî tev desteği ev bigirin, keyfa ve jibistîne. Bira keyf bikin. Bira ev memleket bu xoşiye, bu delali, bu qenciye nabu dengê xwe bide. Bira tîmê Batmanê, gencê, xortê me tev her alanê de bira bibine yekemîn. Gelekî spas ez benî Hakan Toy. Ez benî hefta çûyê li gel we bûm. Heyecana we gelekî zêde bû. We got bû ji Enqerê em ê bi şampiyoniyê vegerin. We soza xwanî cî pîroz be hestê te çi ne pir kurt? Valla rastî em kelecanın Liga Yekemîn ji Batmanê re ber pîroz bê. Hak kir vega wexta meriv tiştekî ji xesret ew 24 sal zamaneke heqeten mezin e. Batman Leviyayî bû. Wekîlê me her tiştî zaf xweş got. Em kelecanim kêfxweşin. Me roja pêşî me gotbû serkeftiniya me ye. Me bawur kir. û gelê Batmanê tev bawur kirin. Wexta meriv jî bawur dike bi rastî ew dibe serkeftin tê pîroz bêje herkesî re û silav û rês. We dilê bi milyonan Kurdan xweş kir xwedê jî dilê we xweş ke. Salek din jî bo Süper Ligê belî. Hêst û fikr û raman evin Batman Sporî de em ê nebêjin
تید کوشه جبو لیگا یکمین باتمان سپور ده تید کوشه جبو لیگا سوپر پار هفته چوی آلیگره کی پترول سپور گوتبو آمد سپور در که لیگا سوپر برای جیش مراوکه ام جیتن ویا انشالله سال اکتنی امی آمد سپور و پترول سپور به هفرا ده لیگا سوپر دا ببینن اف جی هف گرتن کی براستی گله گله کی خوشه کو بختواری خوش بی رنگش مرانین زمان